نزیکی 4 ماهایه هجمارek سرکرد و اندام و آلیگیرن انجمنان اجتماعی یا کرد لسوریه د زندانên پیاده دنه و تنها چارنویسا wan nediyare ev çend rojin û ji ber serma û şilbûna dîwarên zindanê rewşa piraniya girtiyan xerab bûye û hîn tu çareseriyek ji bo wan nehatiye pêşkêşkirin. Malperayekî tîmîdiya ragihand ku ev çend rojin rewşa piraniya girtiyên siyasî di zindanên peyedê de xerab bûye ji ber serma û şilbûnê. Malpera navborî dide xuyakirin ku jê derekî nêzik girtiyên siyasî ji wan re eşkere kiriye. Piraniya girtiyên siyasî rastî nexweşiyan di bihênistantinê de hatine û dibe ku bibe nexweşiya rebûyê. Malpera navborî her wiha eşkere kiriye ku çekdarên peyedê li zindana Elaya teneha tu pêzîşk ji bo çareserkirina rewşa wan derbasî zindanê nekirine û tu girtiyekî siyasî jî ji bo nexweşxaneyên nehatiye veguhestin û rê li pêşiya malbatên wan jî girtine ku seredana girtiyan bikin. Ji aliyekî din ve malbata girtiyê Kurd Meher Erebo ku endamê Hevrêza Şêx Meşûqê Xiznewî û endamê Emîndariya Giştî ya NKSê ye ji arkê re ragihandibû ku rewşa tenduristî ya kurê wan di zindanên peyedê de gelekî xerab bûye û ji bo nexweşxaneyên nehatiye veguhestin û rê ji bo wan jî nehatiye dayîn ku kurê xwe bibin nexweşxaneyê. Di roja 15 teba xaborî de û di dema ku Cemawerê Rojavayê Kurdistanê pêşwazî û beşdarî di xakspartina cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî dikirin, çekdarên PYD bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê girtin û teneha piraniya wan di zindanên PYD de ne. Ji aliyekî din ve hindeke partiyên siyasî dest bi destpêşxeriyekê kirine ji bo çareserkirina nakokiyên di navbera her du aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê û ji xalên sereke jî yên wê destpêşxeriyê serbestberdana girtiyên siyasî ye. Di dema nêzîkî 4 mehên borî de û ji bo serbestberdana girtiyên xwe Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bi dehan çalakiyên cuda li darxistine. Ji wan çalakiyan xwenîşandanên Cemawerî ku bi dehan xwenîşandan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li darxistine. Her wiha NKSê dest bi girevên birçîbûnê jî li bajarên Rojavayê Kurdistanê û li herêma Kurdistanê û Ewropayê jî kirin ku hin girevên wan 8 rojan berdewam kir. Her wiha bi dehan hevdîtinên li gel berpirsên Ewropî lê hîn PYD girtiyên siyasî serbest bernedane.